Pêşî niha me ji hêjaya Cafer Êbîkî wekû serek serokê desteya rawêjkarên serokê herêmê di heman demê de weke nûnerê rêzdar Nêçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê hûn vê derê amade bûn. Me li ser giringiya binkeya Lalişiya Rewşenbîrî guhdariya hewa kir. Her wiha giringiya Partiya Demokrata Kurdistanê ji bo pêkvejiyanê di di binekokê de ka çi kiriye û heta niha armanca wan çi ye û xebatên hewa li ser vê pêngavê û vê hedefê berdewam in. Niha em hindekî derbasî derveyê vê malê bûn. Nav Kurdistanê paşê çîne Iraqê. Tu dizanî hemî tiştê ser û li Iraqê. Mirov nizanî dê sibahî çi çêbîtin. Lê pêşî wê giring e em bizanîn aliyên navxweyên Herêma Kurdistanê ku bi berdewamî Rêzdar Nêçîrvan Barzanî behs jê dike divê bi taybet di vê demê de Kurd yekgirtî û yekhelwîst bin. Çi pêngavek hene ji bo dubare lihevcivandina bi taybet Partî û Yeketî û aliyên dî? Divêt em bizanîn ku giriftet mezin me li Herêma Kurdistanê jî teyîn û ew jî girifta yekrêziyê ye. Yekrêzî ne bi mefhûmekê ku ev filanê siyasî hemî nakokiyê xwe hemiya pêlin û bibine yek hizb yan yek arasteyek am. Mefrûz e li Herêma Kurdistanê jî Lanî kem me êk helwêst hebît beramber kêşê stratejî li Iraqê. Di wê dirkê de hewl berdewam in. Ez bêjim sanahî ne, ne sanahî nînin. Bes hewl berdewam. Taybetî mabeyna partî û yeketî ev hewlet berdewam bûyne ta raddekî baş şiyayîne nêrîna li ser pirsê girêdayî Herêma Kurdistanê gelek nêzîkî yek bike. Yek ji wan e girîngiya destûrî bo Herêma Kurdistanê hilbijartinê ayînde yê Herêma Kurdistanê. Ser van her du pirsa ez şêm bêjim gelek nêzîkî yek in partî û yeketî di van her du babeta de و çendîn daniştin bûyne ji layê pispora ve ji layê berpirsê bilind ve و ev dê berdewam bîtin yanî çû rêkê dî menîn ji xeyrî hindê tu bişê yê bê rêkêziyê çêkey yek rêzî bi xwe nayê divê tu çêkey tu çêkey tu zehmetê pê ve bibey heta tu çêkey و kawdanê Herêma Kurdistanê jî ev rûke ez dibêjim vê dixwazim çunke fişareka xelkî heye ya hewlatiya heye cemawerî heye hem rêkxistinê partî hem rêkxistinê layanê diyê siyasî xelkê şiyarê siyasî fişarê dikin ku ev rêkxistine بۆچی زوێ ببێت ji ber ku kawdanê Iraqê pilesiyê têne guhartin û tu nizanî kawdane gorîna wa tu nizanî dê çikên renge zerareke mezin tê da bê. Dek daxwazê têne kirin tu destûrê Iraqê hemwar key. Heke tu yek rêz nebî destûra Iraqê bête hemwar kirin tu dê çi bi dest vehînî. Lê tu bixwazî naxwazî yanî hûn behsê yek rêziyê dikin ji her du terefa partî û yeketî bêjin girtin muhîm e di vî demî lê li ser astê Iraqê xuya dibîtin ku parçebûneke zêdetir ya heye. Mesela aliyê Partiya Demokrata Kurdistanê ber bi hevpeymaniya Sedrî, aliyê Yeketî ber bi Îtar Tensîqî. Ev ê jî we kir ku lawaziyeke dî ya parçebûna mala Kurdî nîşan da Iraqê bidatin. Li vê xalê ku niha em bêjin tope di meydana çarçoveya hemahengiyê de ye, partî dê çi ket? Ku ew nêzîk in ji Yeketî û heta wan bi xwe jî gotiye em qerdarê Yeketî ne. Bi rastî ew babetê tu tu behsê babetekê îlamê wisa ye. Bes tu bêye rastiya koka babetê yanî partî planekî de neçûye. Partî yê çûye gel Sedriya geşta çêkirî. We tu wêlêk têgeştinê de heta biraderên Yekêtî jî çendî daniştina beşdariya kirî. Ev ne hinek e. Ez tiştê rastî bêjim partî û Yekêtî heta 2009 jî yek hewpeymanî hebû, yek fraksiyon li Bexdayê hebû. Sindeca sîstemê hilbijartina ew tumuha zêde ku dê demokrasiyeteke wek ya Rojava peyrew bike li Iraqê, em vê vê têgeştinê çûne nav lîsta vekirî de û her lanek bi xwe. Û eke em zivirîn bo mêjûyê, me hevkariyeke baş hebûye li ser astê Bexda. Hem Partî û Yekêtî, yanî cenabê Serok Mesûd Barzanî, rehmetî Mam Celalî li Bexda rolekî mezin hebû heta ev destûre bi dest ve hînayî. Ev destûre ku destûrekî adil bîtin, nokê jî çiyan daye. Nokê jî wekî partî çû yan yeketî çû ev partî bû. Ve stratejî nebû. Babetek hate pêş piştî întixabata ku layanê serkeftî pişên kabîneyekê pêk ve pêk bînin. Ev ne gune ne demokrasiyetê de ne siyasetê de. Bes ev e dabîtin ser hesaba mafê. Partî amade ye hikûmetê pêk bîne digel îtar tensîqî. Partî hişta zû ye em bêjin dê digel kê çî. Çunke bi rastî ez bêjime te Iraqê carê ew wênê me divêt yê zelal bêt yê zelal nîne. Îtarî şiyanê tî çi ne bo pêkîna kabînekê û dê çi ket bo me. Me 2018 digel îtarê em çûy. Em gel îtarê çûyîn, em dilsozane çûyîn. Bes heqet tiştek bo me nekir. Mana wê ew nîne em careke dî neçîn. Na, mana wê ew nîne. Û gel teyarî jî dîtina me ew pêngavê hatine çêkirin ne bo perawêzxistina îtarê bû. Na, daxwaza partî her ji destpêkê. Serok Barzanî çendîn cara berî em çîne Bexda, Serokê Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvanî berdewam serxetî bû. Em gel teyarê Sedrî ne mesele teyar bî, mesele şîe bî. Şîe hemî pêk bebin. Me digote wan jî, gotî wê bo me pêlin, em dê em dê qenaetê bo lanê diyê şîe çêkin. Yanî wekî wekî em çûynin nav vê vê pirsê de, me hesaba xwe kiribû. Bes wan hesaba hesabatê tu dirust nederketin. Jenokeyeke ew wêne wê rengî bîtin ku Kurd pertewaz in, ez bêjim Partî û Yekîtî ser meseleke cuz'î. Çi ya ew mesela cuz'î? Ew mesela cuz'î mesela serokkomarî. Bo çi hûn rêk nakevin? Bêje tu zanî mewzûa yanî bawer bike çendî cara me behs kirî û ez munteliqê hindîrî ne hizbatî ye û siyaset e. Ez bêjim ev poste li Bexda vê post ew kesê çi te wêrê vêtiye pêz bît û ew kesê li wêrê bîtin vê piştevaniyeka siyasî ya partî wê kirî. Ez nabêjim camêr ez behsê wî nakim bes ez bêjim weko pêwîst rolê xwe neşiya li Bexda bigerîte. Ca piştevaniya temam biraderê têketî nebû ew giriftên me pêketî çi tesîr hebû. Bes ez bêjim giring e ev poste li Bexda xizmeta doza Kurdistanê de bî. Û di wextê xwe jî de carekê min. We di nav pêketî de kesekê destnîşan kirî he ku bi dilê partî bitin? Ez nabêjim ez dibêjim em we nekeyin bêjin ev e postê yeketî an postê partiyê. Daxwaza me Tu bixwazî naxwazî yeketî destberdarî vî postî nabê di vê demê de. Ne, yeketî mesele destberdar û ne destberdar nîne. Bêt rojekê em jî bên, em kurd rû nexwarê bêjîn babo nav xwe de werin. Ser çi aliyetekê em rêkevîn ku em kandîdekî bo serokkomarî diyar bikin. Kurd kurd em bi xwe. Baş e. Partî partî kandîdek heye di nav yeketî de bi dilê hewe bît? Berî bere. Partî kesek heye di nav yeketî de bibîte kandîd û bi dilê hewe bît? Partî kak Rêber Ehmedê kandîd kir. Di nav yeketî de. Di nav yeketî de ew şûna me nîne. Em heqî nadeyne xwe biçin nav yeketî de bijin ne ev ew em em wî heqî nadeyne xwe. Baş. Çi li civîna dehî mehê hat ya ku biryar bû ya jî wiha dihête behs kirin ku dîsa li Serokatiya Herêma Kurdistanê Partî û Yeketî mumkin e hin layenê dî dîsa bicivin. Haziriyê têne kirin. Haziriyê têne kirin. Haziriyê têne kirin. Layenê siyasî careka dî kom bibin. Xwe hazir bikin. Bi rastî diviya vê gavê çendîn kombûn hatibane kirin. Çike reqib lez Civîna dehê mehê dihête kirin? Carê heta ez nizanim. Amadekarî hatine kirin? Bes amadekarî berdewam. Kî û kî dê beşdar bît eger? Ya giring ew e layenê siyasî hazir bin. Ya giring ew e layenê siyasî hazir. Dîsa bi serperiştiya Netewên Yekbûyî? Belê. Ne, bi serperiştiya wan nebûye çi cara. Yani ew şolê tê tekirin li Herêma Kurdistanê bi rastî ew jî rêzê li Herêma digirin, beşdariya wan çavdêr in, harîkar in. Harîkar in ne di warê yê siyasî de û hukimraniyê de. Wî çi welê hatiye Partî Yeketî bi çavdêran bicivin? Ne, meseleke teknîkî bû. Meseleke teknîkî bû. Ew di warê întixabata de û di meselê destûrî de wan şarezayê baş ê teyîn. Camêr hemî gavayê gotî werin şarezayê me bibin bikin. Û çendîn cara em ê tirûşne xwarê em partî û yekî layenê dijî em ê tirûşne xwarê. Ew tirûşne xwarê çavdêr, ew ne taxiftin. Heke şîe xwe êkla kir, temam. Sadrî meydan bû çarçoveya hemahengiyê hêla kerem ker hikûmetê pêk bînin. Serbarî zext û fişarên cadeyê. Hindek şert û mercên ê ku du qebûl kirin. Partî piştî wê dê amade bîtin digel yeketî rêk bikevîtin li ser kandîdekî yan jî em dê kevîne pêngaveke diya alozî û nîqaş û bîne û berde. Ca renge we dîvçûna temam ya Bexda nekir bî wezê hatiye guhertin. Nûke mewzû mewzûê pêkînana kabînê nemaye. Erê. Nûke. Ji xwe hilbijartinên pêşva xwe guhertina destûrê. Ez bêjim şert û mercên êk qebûl kirin dinyayê. Ne ne nûkeyê berew întixabata çi duhî Seyîd Muqteda Sadr îlan kir, helwêsta xwe îlan kir, gotî vê em berew întixabata çi. Spêdê Hadî Amirî teyîda wî kir. Duhî komeka dî teyîda wî ya kirî. Partî gele Iraq ber bijartineke divê biçît. Nisbetî me xiyara me ew e kabîne hat va pêkhatin. Ne helbijartineka dî careka dî xelkê westî careka dî xelkekî bê umêd. Gel nînin dîsa helbijartin bêne kirin. Zanî helwêstî em carê helwêst dîraset bêtin tu dê çi helwêstek diyar key. Bes em bêjîn înşallah li şîa vate berî nûke gotî gehneyek tewafiqek çêbît em kurd jî rêke çarekê gerek. Baş. Gelek spas bo hêjayê Cehfer Êmînkî, Serokê Desteya Rawêjkarên. Serokatiya Herêma Kurdistanê di heman demê de nûnerê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li vê derê amade bû. Spas bo wê derfetê. Belê hêjan bi vî awayî ev helwêsta Partiya Demokrata Kurdistanê bû her çiqas ew bersivên me dixwastin hemû jî me wernegirtin lê bi giştî hûn dikarin cara bêjin wêneyekî ji deryayeke wêneyên dî werbigirin.